adır zeremı keso. Ozan yek ji hunermendên ciwanên Dêrsimê ku bi zaravayê kirmanckiyê Kurdî distire. Royem raro bcenso. Weke bi hezaran zarokên Dêrsimî piştî valakirina gundan di salên notan de ji warê bav û bapîran koç kir. Li kolanên Stenbol'a Xopan, di nav çerxên Asîmîlasyonê de mezin bû. Niha biriya muzîkê hewl dide careke din li zimanê xwe dayîkê vegere. 94 yılına kadar kendi ana dilimde Ez heta sala 1994 bi zimanê xwe dayîkê daxivîm. Min li malê li gel dayîk û bavê xwe bi zimanê dayîkê daxivî. Piştî valakirina gundan em ji ber sedemên aborî çûn Stenbolê. Min xwendina xwe ya seretayî, navîn û amadehiyê li Stenbolê temam kir. Li wir di nava jîngeha civakî de ez rûbirûyê Asîmîlasyonê bûm û bi zimanê xwe naxivîm. Lê niha ez dixwazim bi muzîkê zimanê xwe zindî bihêlim. Sala 2019 yekem albûma xwe ya bi navê So belav kir ku ji 6 berhemên kirmanckî pêktî. Hemû xerciyên albûma xwe bi derfetên xwe dabîn kirin. Ji nebûna piştevaniyê û nêzîkatiya saziyan ya li beramber hunermendên Kurd bigilî û gazine. Ji ber ku 12 salin tevî xebatên xwe yên hunerî jî nekariye di festîvaleke li bajarê xwe de derkeve serdikê. Yani eğer biz bu dilin yaşatılmasını istiyorsak, bu dilin Eger yaşatılmasını em dixwazin ev ziman bijî, divê em girîngiyê bidin ciwanan û divê em ciwanan ber bi vî zimanî ve araste bikin. Ez di vê bawerî dême ku yek ji mezintirîn rêyên vê yekê jî muzîk e. Divê em vê çandê belav bikin. Divê em zimanê kirmanckî belav bikin. Ji bo vê yekê banga min ji bo saziyan ew e. Eger li hemberî min û hevalên weke min ciwan hestiyariya pêwîst were nîşandan, em jî dê ji bo zindîştina vî zimanî hewildana ji destê me tê nîşan bidin. Ozan yan niha bi projeyê nû amadekariya albûma xwe ya duyem dike. Armanca wî ew e ku bi hunera xwe ji bo ciwanên din jî bi vegeriyaye da ku li ber pêlên asîmîlasyonê nekevin û tîp û awazên kirmanckî careke din li kolanên Dêrsimê olan bidin. Ferdî sak, Rûdaw.